Çax û demê we xweş be temaşevan û şovînerên Dirbêsî FM careke dî em li we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kirî dibêje a dila bira dila dibimîne. Kam hev re min nerin bê gelê navçeya Dirbêsiyê çi wateyê didin vê gotinê bi min re bin. Merhaba xwe. Ser çavê me elo sela gelkî xêr. Çawa yî? Sax bi spasiya we dikim hûn çawa ne? Sax bi. Ser çavê me. Tu kar te nas? Ez bavê Cuma min ji bajarê Serê Kaniyê me. Serê Kaniyê. Eh. Dema ku şer çêbû tu hatî? Ez di elfên û îdeaş de hatim, 2011 wan de. Bes ez bûm ji bajarê Dirbêsiyê yanî aneka miletê min Dirbêsiyê ew mervê min in, ew dostê min in. Xala ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayî, gotinek bav û kalayî. Kerem ki ser Bêje a dila bela dila dimîne. Ê a dila bela dila dimîne tiştine carna merar çê dibin dilê mera dimîne mera naxwaz derxi yanî ev tiştê wilo nî yanî me feredan ez naxwazim kul û derdê min kesek nazanibe dostekî min çi bo dawiyê tiştine hene carna ka tu tişkî ji min bêjî ez te çiqas dost bin çiqas heval bin rok ji roja ger tu ji min aciz bû dikane derxi ev tişta. Yani hin tişt hene çê nabe. Tişt bi nabe çê bibe yanî nabe mere derxi. Bera qe a dila wek dibê bera dila dimîne. Saet xweş be. Çavê min spasiya we dikim ehle û sehle ser çavê me. Merhaba. Ser çavan. Çawa yî? Sağ ol, spas. Kar te nas bike. Sîpan ji Dirbêsiyê. Ser çavan nas spas. Ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayî gotinek bav û kalayî. Dibêje a dila bela dila dimîne. Mana wê çî watayê? Wata wê tê a dila bira dila dimîne wek bi mana bi ew wata erebî tê wek divê xelî bil qelb yujrah la yitla li berra û yifdah bi vê watê tê yanî bi vê manê tê yanî tiştê di dila dibera di dila bimîne dernekeve nefedih yanî. Yanî hinek gotin hin çê nab tu ji dilê xwe derxî. Eywa temam. Rast e saet xweş be. Serçava her sala spasiya we dikim çava. Xwet be. Sax be şirazî be. Kar te nas kir xal. Galib Cuma. Galib Cuma. Vir ji bêsiyê. Eh. Xal ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya ye. Eh. Bêjî bira a dila dila dimîne. A dila bela dila mîne. Ka çawa yanî çi bêjim. Bê gotina dila bira dila dimîne. Erê yanî bela dila çêtir derkev yanî çekî wilo heye. Hinek gotin hene çê nabe keve bê dilê me be. Erê erê bê dilê me yî biz ka manayê yanî. Erê manayê nû. Wala manaya em nizan. Erê wala. Bin ket tê me hinek hilm. Hinek hilm te din. Em te din çima em nadin te ya. Sabe. Gelkî spas xal. Ser çavê em yani sala. Ka kerem bixwin. Yani sala ser çavê em. Merhaba xal. Merhaba serçava. Çawa yî? Sax be. Kar te nas bike. Ez navê min Silêmanî Hecî Elî. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yî? Bajarê Dirbêsiyê me. Serçava xal. Xal ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya ye gotinek bav û kalayî. Dibêje a dila bera dila dimîne. A dila bera dila dimîne. Zan çawa ev ya yanî tiştek mesela hatiye qewimandin nabe mere eg mere zanibî jî mere bê jî wê xeteriya wê hebe. Meselen dostê mere ji me re aciz bin, cîranê mere ji me re aciz bi. Îca mere naxwaz bê ji mere bê de bihêl a dila bera dila de bû xelas bû çû. Yani hinek gotin hene çê nab derkevin. Dibe dilê mere. Nabe derkevin ji ber xeteriya wê heye. Xeteriya wê hebe mere nab mere bêje mimkin e tiştekî giran bi pevçûnek mezin çê bibe cîran ji hevdu aciz bibin were nab mere bêje. Rast e saet xweş bi xal. Serçava serçava ehlen û sehlen. Belê şopînerê me nî hêja li vê derê jî gera me nav kolanê navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Ji xwe gotina pêşiya ya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû digot, A dila bila di dila de bimîne. Wateya wê jî dibêje hin tişt hene carna mirov dixwaze wan geleke deveran bêje lê ne di şûna xwe de yê. Nabe hin tişt hene divê di dilê mirov de bimîne û nabe mere wan derxîne. Ji ber ku gelek kesan ji te aciz dike û wê ji te bixeyidin. Benda me min heta hefteya bê bi gotineke nû ji gotinên pêşiyên me niha jî em ji ber dibêjin bi xatirê we huner şad û bextewar bin.